Pop Francis roja yekşemê balkişan ser giringiya hevkariya navneteveyî ji bo tekbirina pandemiya vîrusa korona destnîşan kir ku divê li ser pêşkeftinên zanistî were xebitandin û bi rengek zelal bêne parvekirin. Di axaftina ji pirtûkxaneya xwe ya taybet da Pop Francis behsa vaksîn, dermankirin û teknolojiyên din yên têkildar kir û got ku ev hemû divê ji bo her kesên ku hewcêdarin were garantî kirin. Wî her wiha spasiya Komelaya Mîtir kir ji bo pêkanînên roja neteweyî ya Îtalya ya bo zarokan ji bo zêdekirina hîşmendiya binpêkirinên dijî zarokan û şîddeta li hember cîvanan. Piştî qedeqeyên bo heft hefteyan 4 milyon Îtalî ew ê roja duşemê vegerin ser karên xwe. Îtalya heta niha ji ber vîrusa korona bi fermî zêdetirî di 309,000 bûyer û 28,710 mirin ragihandiye.